Navê Xwedê mezin û dilovan. Hîn hemî bi xêr hatin ser çava. Evro rojeka geleka pîroz e bo me xelkê Kurdistanê, ne bes başûrê Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê. Çunke em roja Alayê Kurdistanê pîroz dikîn. Ala ne bes dev xelkê Kurdistanê belko dev hemî mileta hêmayekî pîrozê wî welatî ye. Ala êkgirtina miletan çêdikit. Ala têkoşîn û berxwedana serfiraziya hemî mileta û netewa ye. Nexasme bo me xelkê Kurdistanê û bo Herêma Kurdistanê ala tiştekê êkcar pîroz e bo me. Ev ala gelê Kurd li Herêma Kurdistanê û êkgirtî nîşan did. Ev ala dîroka wê her ji berxwedana Cumhuriyeta Muhabad û teslîmbûna, teslîmkirina, vî alayê bo Barzaniyê Nemir û înandina vî alayê bo Başûrê Kurdistanê hemî wan serhildan û şoreşê gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê ev ala bibû hîma û pîroziya Kurdistanê. Ji bo vî alay pêşmergehê qehreman têkoşîneka bilind nîşan daye. Ji bo vî alay û di bin vî alay de bi deha têkoşerê di vî miletî jiyana xwe daye Kurd û Kurdistanê û kêşa netewî ji qonaxê gelekê sext gihandiye serfiraziya evroke ku Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê herêmeka azad, herêmeka nav Iraqê de li goreyî destûrekê rêk û pêk hatiye rêxistin, herêmeka hikûmet lê, perleman lê, serokatiya herêmê lê û hemî muesesatê netewî lê. Ev herême û ew têkoşîna pêşmergehê qehreman, fîdakariya wan, fîdakariya xelkê Kurdistanê li wan qonaxê gelekê sext da. Eger em bîra xwe bînîn li salê têkoşîna şerê partîzaniyê, evî alay gelê Kurd jiyana xwe daye vî alay, dijmin û dagîrkerê Kurdistanê ji bo xatira pîroziya vî alay gelek gencê me bi sêdarê vekirîne û gelek pêşmerge hatine şehîdkirin ji bo vî alayê pîroz. Ji ber hindê heger bo xelkê azad, bo miletê azad alayê wan pîroz bin, bo me xelkê Kurdistanê dehqat ev ala pîroz e viya em deyne ser destê xwe û rêzê lê bigrîn û berdewam bibite palderekê bilind bo têkoşîna bilinda netewiya xelkê Kurdistanê. Bijît roja alayê Kurdistanê, alayê Kurdistanê li malbatê şehîda pîroz dikîn, pêşmergehê qehreman pîroz dikîn, hemî gelê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikîn. Bijît Kurd, bijît Kurdistan.